Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Hemû tekoşînvarên ji bo ku azadiya Rêber Apo tekoşîn dikin, nobet digirin, çalakî, meş, daxuyanî û xwepêşandanan derdixin, silav dikin û di tekoşîna wan de serkeftina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dixwazîn. Ev bû 25 sal e mîmarê azadiya aşitiya wekhevî, demokrasiyê Rêberê mirovahiya azad Rêber Apo dîroke de li gilavên Îmraliyê yên weke weke rêhaneke mutleq tê ragirtin. Her wiha ji bo Rêber Apo di nava van 25 salan de ev komployeke bêbext û xiyanetker de dîroka bi berxwedayîna fikrê azadiyê hilweşand. Ev bû 40 meh e hêzên komploger û dewleta Tirk yê dagirker ku di vê rastiyê de tenê xwedî rola gardiyaniyê ye, nahêlin ku bi tu awayî ji bo Rêber Apo û girtiyên Îmraliyê tu agah bê welgirtin. Tecrîd sûceke mirovahiyê ye. Bêguman yê ku vê sûcê mirovahiyê dike ne tenê dewleta Tirk ya dagirker e. Di serî de saziyên qaş û weke parêzvanên mafê mirovahiyên tên binavkirin weke CPT, dadgehên mafê mirovahiyên yên Ewropa, Netewên Yekbûyî û her weke din sereke hevparên vî sûcî ne, sûcê mirovahiyê ne. Ji ber vê em ji careke din ji cihê nobeta azadiya ji bo Rêber Apo yê ku nêzî saleke yê li wargeha Şehîd Rostem Cûdî rêve diçe ji bo ku hûn di dîroka weke saziyê mafê mirovahiyê binpê û reşî neyên binavkirin ji bo ku hûn dîrokeke weke saziyên mafê mirovayê bi rûmetî werin binavkirin ev dibêje em dibêjin ku erka xwe yê di derbarê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de rabîn û êdî bes sûcê mirovahiyê bikin. Her wiha em careke din bi bîr dixin ku di derbarê giyan û tenduristiya Rêber Apo de gumaneke herî biçûk ji bê jiyankirin di serî de hûn in berpirsiyar. Di dawî de bi navê Koma 68 ya Nobeta Azadiya Rêber Apo wek gelê wargeha Şehîd Rostem Cûdî di serî de ji bo Koma Nobeta ya 69an û her wiha ji bo hemû tekoşînvanên azadiya Rêber Apo serkeftin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dixwazîn.